Operasyona Gazaba Ferad dike ve roja xwe ya yazdemîn de. O hêzên Sûriya Demokratîk bi piştevaniya asîmaniya hêza hevpeymaniya navnetewî li aniyên Bakurê Raqqa. Operasyonên xwe li dijî çeteyên Daişê didomînin. Di heyema şerê ya zerojan de, o ji ber dijwariya pevçûnan di navbera hêzên demokratîk û çekdarên Daişê de. Bi hezaran sivîlên gundewarê Bakurê Raqqa koçberî bajarokê Eneysa û Til Abyedê bûne. O îro piştî ku hêzên demokratîk gelle gund û bajar ji Daişê paqij kirin, sivîlên wan deveran yên ku koçber bibûn vedigerin malên xwe. Jederên xwecehî tekez kirin ku niştecîyên bajarokê hîşa û gundên derdora wê ku di çarçoveya operasyona Gazaba Ferad de di her du rojên borî de hate rizgar kirin. Piştî ku ta heyama çarojan ji bajarokê xwe koçber bibûn, îro vedigerin malên xwe û piraniya wan koçberan ji jin, zarok û zilamên temen mezinin. Rayedarên hêzên Sûriya Demokratîk ragihandin ku tevî kêmbûna alîkariyan ji aliyê rêxistinên civaka navnetewî ve rewşa sivîlên bajarokê hîşa û gundên derdora wê hem bi hem normal vedigere û dê rêxistinên xwecehiyên mirovî bi alîkariya wan vera bin. Lê ji aliyekî din ve rêveberiya xweser li Til Abyedê ragihandin ku taniha bêtirî 8,000 koçberên Raqqa li Til Abyed bi cih bûne û ew bi pêwîsiya alîkariyên lezgînin û bang li netewên yekbûy û rêxistinên civaka navnetewî jî kir ku balê bidin ser rewşa koçberên Raqqa û destê alîkariyê bidin koçberan. Tezanîn li gorî hin raporan ji destpêka şerê Raqqayê ve û taniha hejmara koçberên ku ji Raqqa reviyan e, sînorê 10,000 derbas kiriye û piraniya wan li herêmên Rojavayê Kurdistanê hatine bi cih kirin.